Babetê li gel mêvanê xwe birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê gotobêj dikim ji Stenbolê bi awayekî rasterast e bilî me dibe. Birêz Abdullah hevdema te baş be. Ji xwe di çarçoveya ku di dinehê mehê de Kongrê Piştevanîkirina Sûriyê hat encamdan li Brûksel paytexta Belcîka ji aliyê xwe ve şanda Îtîlafê zincîrek hevdîtin encam da. Li ser asta navdewletî hem bi aliyê şanda Brîtanî, Emerîkî, Belcîkî, Kenedî û Bêdirson û Yekîtiya Ewropa re civiya. Eger çimer behsa hûrguliyên wan civînan tu bike yek bi yek çimer behs bike çi di nava wan civînan de çêbû. Belê silav. Ser çavan. Walla behsa hûrgiliya bikim hinkî dirêj ye. Xalên sereke, mijarên taybet bi Sûriyê û bi giştî û dawîn pêşhateyan tişmar bike. Bêhtir ronahî xistin ser çi? Birêz Abdullah. Deng tê we, bi helkesta bi helkefta evê girêdanê, evê kongrê ku li dar ket, gelek şandê dewletê ku beşdar bûn tê di Yanî wek we ana di di tena xwe de behs kir yanî şanda Wezareta Xariciya Amerîkî a Yekîtiya Ewropî, şanda Wezareta ji Derveyî Brîtanî, em bi Belcîkiya re rûniştin, bi bi Tirkî re em rûniştin bi yanî bi Wezareta ji Derveyî Tirkî re. Bi va teva re rûniştin çêbû. Bi giştî em karin bêjin yanî hat tekezkirin ku îro gava ku ev girêdan, gava girêdana vî kongrî li dar dikeve, di demekê de ku ji xelkê heye ku em bêjin melefê Sûrî hatî jibîrkirin bi nemaze piştî piştî şerê Rûsyayê li ser Okranyayê yanî meselen Ethan Goldrich şanderê Emrîkî ji bo Sûriyê got, Me xwest em tekez bikin ku babeta Sûrî û doza Sûrî ew ê her û her di bîra me de ye û em dişopînin û wiha jî Yekîtiya Ewropî û şandên dijî ku me ew dîtin. Ev jî tiştekî gelekî pêwist û giring e yanî îro ji doza Sûrî wekî wek nameyekê yê ji wan kesên sist re ew kesên Baş yanî ew aliyên navdewletî çawa rewşa Sûriyê piştî derbasbûna 11 salan ji şoreşa Sûriyê em bêjin teqyîm dike? Belê, yanî îro piştî şerê Rûsyayê li ser Okranyayê ji raya giştî navdewletî re hat zelalkirin bêtir Ke îro ew tawanê ku ku îro li Okranyayê dibin ji xwe berê li Sûrî bûne û wek gotibêjê yanî zemîrê yanî wijdanê navdewletî jî hate hejandin. Ev yek a di dwa îro cîhana azad yanî el alem el hur dixwaze ku kivaşna guvaşna bike zext û guvaşa bike li ser Rûsyayê yek ji yek ji meydanê ku Rûsya tê de bêhna xwe ber dide Sûriyeyê dixwazin ku yanî ew wê meydanê lê teng bikin. Heta wê meydanê lê teng bikin divê alîkariyê bikin bi bi hêzê opozîsyon û şoreşa Sûriyê re û bi gelê Sûriyê re bi gelemperî û bi nemaze jî penabera re. Ji ber wê yekê jî rûniştin çêbû bi civaka sivîlî Sûrî re ê ne bi ser dewleta Sûriyê be. Ji ber ku Berê dostê Sûrî sereke dostê Sûrî sereke Rûsya yê alîkarê wê yê ji xwe nehat vexwestin derbikeve jî dawe jê re neçû û ji ber wê yekê jî civaka sivîlê ku bi ser rejîmê be ew jî hazir nebû. Evana heme tev dijî tiştî mesaj nî baş in. Birêz ji xwe di hemû hevdîtin û civînên ku şanda Îtîlafê li gel aliyên navdewletî encam da, ji xwe bi zelalî rewş şirove kir, ji nêzîk ve behsa rewşê û em bêjin tawanên ku derheqê Sûriyan de ji aliyê rejîma Esed ve têne encamdan ku heta niha berdewam e û daxwaza wê ya sereke ew e dîtina çareseriyek siyasî li gorî biryara navdewletî 2254. Helwêsta aliyên navdewletî di vê derbarê de çi bû? Çi gotin bi zelalî? Helwesta aliyên navdewletî tev de çareserkirinek lazim e ji qeyrana Sûrî re. Li ser bingeha biryara navdewletî 22 54 û tev dijî teke yanî dizanin xweş dizanin ke ev rejîma ke yanî îro piştî komkujiya taxa Tedaminê tev dijî yanî giyan netîca ke ke ev rejîm xwe nade ber yanî tu gavê wê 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 desthilatiya wê têk bibe. Bi rastî rejîmê xweşik fêm kiriye gava ku bê li ser maseya guftûgoyê li gor şert û mercê navdewletî rûnê wê têk here yanî kesek pê re tune ye çekê kîmawî bi kar aniye gelek komkujî kirine ew dizane ku mesîrê wê sibê mehkemeyê navdewletî mehkemeyê cînayetê dewlî Wêna dixwaze tev di giyan netîcekê lê tev wiha jî yanî tekez giring e em bêjin îro ew prosesa siyasî navdewletî gelekî giring e û geleka ji wa jî yanî kê destxweşî dan îtîlafê û desteya danûstandinê ki berdewam in di di lijneya destûrî de ji bo ku rejîm bera rejîm ayl bibe û ne hêzê şoreşê û opozisyona Sûrî. Di xalên di de meselen ser mesela girtî ya. Girtî û kesê ku çarenûsa wan nexuyayî. Ew jî tekez bû gerek rejîm wêna neke wek xalekê ew ew ji derveyî ew ji derveyî danûstendinê ye. Ew yanî ji mafê opozisyona Sûrî û hêzên şoreşê ye ku doza destberdana wan bike bê şert û merc yanî heta îro ew jî nekiriye yanî ew jî xala dudwayî wekî di tiştê giring guftûgo li ser bû rewşa penaberê Sûrî û yanî îro zêdî nîvê miletê Sûrî di bin xêza xizaniyê de ye û meha şeşa yanî di meha şeşa de Ew em bêjin me'ber yanî a a a tekez a a a a tek ma yek mayî yanî ji xwe a Neteweyên Yekbûyî dikare alîkariya di riya wê re derbas bike li ser sînorê Tirkiyê ew jî divê nuh bibe divê dengdan li ser çêbibe heya nuh bibe dengdan dengdan di nav Neteweyên Yekbûyî de yanî îro dengê Rûsya heye yanî Yanî wek ku dibêjin pêşbînê ku wê Rûsya red bike wê na yanî wê wê riya ha ve neke yanî wê bê bera bê girtin. Ji ber wê yekê jî Amerîkana jî Ewropiya jî û teva jî tekez kir ku bi çiha wî bi jî divê ev derî vekirî bimînin ji bo ku alîkarî derbas be. Birêz Abdullah, eger em li ser rûniştina şanda Îtîlafê li gel şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê bidirson jî em ê bisekinin. Ji xwe bêhtir wê behsa em bêjin karê Komîteya Destûra Sûriya biçûkkirî hatibe kirin û dîtina çareseriyek siyasî ji bo Sûriyê. Lê di çarçoveya Kongrê Broksil Bidirson daxuyaniyek da got çareseriya siyasiya Sûriyê hîn dûr e. Yanî ji ber çi di vê demê de ev daxuyanî da, em bêjin helwêsta Îtîlafê derbarî daxuyaniya Bêderson çi ye? Çawa şirove dike? Bi rastî yanî belkî şîrovekarê siyasî cîhanê tek dijî îro wê gotinê bêjin. Çima? Ji ber ku çareseriya qeyrana Sûriyê girêdayî bi rêkeftinekê di navbera Amerîka û Rûsya de. Û îro hûn tev dizanin bê yanî têkiliyê Amerîka û Rûsya çi astê de ye. Îro dinya tev di Ewropa û Amerîka tev dizanin ku ku Rûsya xwedayî a xerab û karekî dike yanî ne dûrtir e ji kar û ramanê û şêweyê ku Beşar el Esed pê şerê gelê Sûrî dike. Ji ber wê yekê jî hetanî ku ew têkilî hinekî venegerin yanî yanî mero kare bêje îro qeyrana Sûrî hinkî hat girêdan bi bi qeyrana Okranya de jî. Têkiliyê Amerîkana û Rûsya heger xweş nebe, bi rastî gelekî zor û ku çareserkirin bê danîn. Ji ber vê yekê ev gotibû. Baş birêz, yanî dema ku em bêjin balyoza Amerîka di Netewên Yekgirtî de tekeziyê li ser piştevanîkirina karê bêdirson ji bo wî Sûriyê dike, ev aya nîşana çi ye? Yanî tiştek tune navê karê bêdirsonê, yanî tekeziyê dike li ser pabendiyê Bi prosesa navdewletî yê ku Neteweyên Yekbûyî biryar daye. Îro şaderê Neteweyên Yekbûyî Pederson e, helbet wê Pederson be. Vî rengî. Belê, ji ber ku hemû aliyên navdewletî û di serî de Amerîka her dem dibêje ew yanî. Pêwîst e em bêjin krîza Sûriyê bi riya çareseriyek siyasî li gorî 2254 were çareserkirin. Lê heta niha tu aliyek navdewletî bi cidî li ser dîtina çareseriyekê re newestiyaye. Ji ber ku ji ber vê yekê min behsa em bêjin biryara Amerîkan jî helwêsta Amerîka ya ku doh hate belavkirin tê de dibêje pêwîst e piştevanîkirina karê Bidirson were kirin. Yanî ev tê wateyê cidiyeta Amerîkayan jî stratejiyeta wê ya nû di Sûriyê de? Yan bi tenê gotin e, daxuyanî ye? Na ez dibêjim ne gotin e, ne gotin e lê hinkî belkî çareserkirin rast e dûr e lê lê alîkariya Amerîkan û Ewropiya ji ji gelê Sûrî re û ji em bêjin Ji melefê Sûrî re tiştekî ji dil e, dê wego me got yanî rêkeftin di navbera Rûsya û Amerîka de gelekî pêwîst e heta guhare serî. Endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ji Stenbolê Birêz Abdullah Gedo li gel me bû zor spas li ser axaftinên te.